Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro ji bernameya Rojbaş Kurdistan balê dikişînin li ser du mijarên pir xweş, du mijarên wisa girêdayî civakî ne herî bêtir. Yekemîn mijara me girêdayî sporê ye, duyemîn mijara me girêdayî tenduristiyê ye. Bêguman her du mijarê me jî qeysî nêzîkî hev in. Ji ber ku di riya sporê de tenduristiya mirov jî baş dibe û dema ku hin mirov hene tenduristiya wan baş nabe yekser diçin berê xwe didin sporê ji bo ku tenduristiya xwe çêtir bikin. Mijara me yekemîn girêdayî du jina ye. Jinek ji wan rahîner e, bi xwe jî dayik e, jina duyemîn jî lîstikvan e, ew jî dayik e. Wê îro tecrûbeya xwe di riya bernameya me me re bide parverkirin. Her du jin jî dayik in, dayikbûna xwe, hezkirina wan ji gogê re, goga desta taybet, çi xweysî jiyana xwe ji bona wê xweştir û geştir kir, pê re jî mesela malbatek heye, zarok jî heye. Heta çi astê karîbûn ev jinê han di navbera jiyana xwe de hiştin ku wisa dengeyek di navbera tiştê jê hez dikin hem jî malbatekê bidin avakirin. Em van dayikê han nas dikin, van her du jina nas dikin, pê re pê re jî mijara xwe bi wan re din parvekirin. Ew taybet jî bi xwe mêvanê me ji tîma Serdem in. Ev tîma hanê ji kevintirîn hatiye avakirin. Tu bi xwe jî rahînera tîmê ye mamoste Rengîn Hac Ehmed. Ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş, spas ji bo te. Çawa rewşa te çi ye? Baş, sax be, spas. Gelekî spas dikin. Û mêvana me yê duyemîn jî lîstikvana Goga Desta ya tîma Serdem e. Tu bi xwe jî Zêna Welî ye. Ji bo te jî dibêjim roj baş. Roj baş te re jî. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Elhemdulillah sax bim. Gelekî spas dikin. Mamoste Rengîn em destpêkê ji te dest pê dikin. Me got hûn her du jî dayik in. Cihê kêfxweşiyê rastî dema ku mesela du dayik wisa tiştê ku jê hez dikirin mesela beriya ku bizewicin beriya ku tiştekî nû derbasî jiyana xwe bikin ji sporê hez dikirin ji hunerê mesela hez dikirin pê re pê re jiyana xwe de berdewam kirin. Ev tiştekî pir xweş e rastî û cihê kêfxweşiyê ku hûn îro bûn mêvanê bernameya me û wextê xwe ji bona vê jî veqetandiye. Ez wekî destpêk mamoste dixwazim tu bi rengekî giştî ji bona jiyana xwe heger ku bibêje ya girêdayî sporê û pê re pê re bêguman di nav de jî tu bi xwe re hînera tîma Serdem e taybet ya jinan. Tu ew ji me re bide nirxandin kerem bik. Spas. Bi rastî destpêkê em birîm tevî Nadiya Serdem bibin. Bavê me le'bê taîra ye. Yanî em wek em bêjin malbatî giş. Yanî em piçûk bûn, me mubaret dîtin wilo hezkirin ji piçûkanî diket dilê me de. Esasiyatê wê yê piçûkanî yanî bavê me da me. Wekî din piştî ez zewicîm hevjinê min jî le'bê taîra bû. Wekî din ku ez dixwazim vê lîstkê li Amûdê pêş xim. Yanî di Amûdê de çend kes hebûn bi emir mezin bûn, bûn jin, herek çû xwendinê dev jê qeriya. Me dixwest em vê ji hezkirina lîskê em tîmekê çêkin. Tîmek ewel şî yanî destpêka şoreşê bû. Tîmek wek em bêjin bajarî dimnê Amûdê de. Ez bûm, xwehê min bûn, yanî dost û hevalê me bûn. Ew jî hezkirinek lîskê ji biçûkanî di wan hebû, dixwest fêrî goga a desta bin. Em çûn me sale ewil şî destpêkê ne destê me de bû, bi hezkirina lîskê me sale ket bin destê me de û him bi him jin hatin tevî wê bûn. Destpêkê ewil şî wek hûn zanin Nadiya Serdem 2018 bes destpêka wê de 2015 wekî din gelek newadî çêdibûn, ciwanên Amûdê bû, îtîhad bûn. Em tevî wan dibûn. Me dixwest bes em fêrî vê lîskê bin. Ewil şî ez laeb bûm. Yani fitrak baş em laeb man. Mubariyat lîstin niqlekê mêçwana a bitûla a Mîzopotamya li bajarê Diyarbekir bû ez dibêjim. Bes wî çaxê zirûf çênebûn. Em çûn dimnê em bêjin Sûrî de. Em diçûn ji derve, em diçûn li Esqiyê, em diçûn Tertûs, em diçûn gelek bajara me lîska xwe berdewam dikir. Wekî din Nadiya Serdem 2018 ava bû, em tevî Nadiya Serdem bûn. Bi rastî wek em bêjin bi quwetekê em derbas bûn. Dimnê bajarê Amûdê em yanî ferîqa a yekemîn in. Di heme bi kîjan Nadiye me dilîst em yekemîn derdiketin di heme bitûlata de. Wekî din em diçûn Me bitûlatî xaricî dilîst ê di Sûrî de em duyemîn derketin, em yekemîn derketin û heta bi navê Nadiya Amûdê jî em ana dilîzin ke em wexta dirin Şamê bi, Tertûs bi gelek endiye hene. Gelek butûlat çêdibin em navê Nadiya Amûdê dişerikînin niha. Em grûpa bi xwe grûpa serdemê yanî em navê Nadiya Amûdê dişerikînin. Em li wir elhamdulillah em dereca mumtaz mane. û ev bi şekil am wek ez bêjim min û destpêka wê heya niha. Bes ke wek te pirs kir nû çilo ez meselen ez dayik im, çilo ez tewafûqê bênata meselen kar û mal û zarok û heta riyada dikim. Bi rastî hizkirina vê lîskê ketî malbatî di. Yanî heya zarokê me yê ana dibê me herin tayra bilîzin. Me îro hin salê feredin. Hizkirin ketî wek dibê xwîna me di yanî ev lîska hanê. Ji biçûkanî di me dest pê kir û heya niha. Yanî ez û zilamê xwe hevjinê xwe em alîkar in hev dûr in. Roja meselen ew dibê meselen yaz nikam ya karekî me heye ez ji bê dêlayî dirim. Ke nadî ke ez teb'an qala çi dikim qala beraem dikim. Yanî gelek fîatê umrî cem me hene em bêjin. Beraem hene, naşîat hene, seyîdat hene ew bi xwe seyîdat ew dimnê nadiya serdem de ne. Em dirin wan fêrî lîstikê dikin. Wekî din bi rastî me gelek zehmetî dîtin. Yani zehmetî me gelek dîtin û çawa jin wê herin riyada bikin. Taban destpêka ez qala 2013 2014 dikim. Çilo insanek ew dibêje tu mitzewice gelek tişt yani astengî û gelek zehmetî me dîtin. Ji kê hûn herî bêtir zehmetiye mesela ji civakê yan belkî car carna ji malbatê mesela derkeve ji hevalên mirov. Zehmetî ji kê bû? Bi rastî civakê bi xwe yanî em dibêjin bajarê Amûdê bajarekî teng e, girêdayî gelekî edat û teqalîda ye. Yanî ewel şî destpêkê xwe ta em diçûn tevê dibûn digot na nû çilo jin wê lîskekê bilîze û wilo. Ê ne a me yanî bilekis ew bi xwe ew ê dora me bes ke malbatî ne a. Malbatî camê bavê min bileks alîkar mir Ino xelas lîskek ji biçûkanî te dest pê kiriye û hizkirina vê lîskê ketiye bileks berdewam bik û netîcakê biqedimî. Netîcakê ji mujtemea re biqedimî, netîcakê ji ê dora xwe re ê wek bêjim ino ez emelekê bidim gişa. Yanî ev gişti girêdayî min in ew em bêjin îradak xurt jê lazim e. Yanî ne salek û ne dido ye em ji te qala 2013 heya roja niha dikin. Yanî gelek sal, gelek te'b e. Gelek em bêjin havîn bi payîz bi sal midê em kiştikî vê yanî berdewam dikin. Belê. Em ê herin piçekî cimzêna jî. Ez ê wê ji te bipirsim. Mesela tu bi xwe lîstikvan e, tu negihîştiye hîn wê asta ku tu bibe muderrib, bibe rahîner. Piçekî behsa jiyana xwe û sporê ji me re bik. Mesela emrê te çi qeys, temenê te çi qeyse bû dema te dest bi vê yekê kir, te ji kû derê girt? Mesela mamoste Rengîn ji me re anî ser ziman got ji malbatî girtiye. Bavê wê mesela berî niha bi goga desta dilîst. Di malbatê bi giştî de ev jiyanekî wisa hebû. Pêre pêre mesela pêre berdewam kir ku hevjînê wê jî ji vê lîstikahanê hez dike. Lê tu bi xwe mesela zarokatiya te pê girêdayî bû, te jî ji malbata xwe girt yan te ji wisa ji derdorê yan wisa mewhîba kil cim te bû. Ez sefa hefta bûm. Ez hevalê min dî û hevalê min wan ji xwe re dilîstin. Min got ka ez ê ber bilîzim. Min bi wan re lîst. Got Zêna çê nav tu bilîzi, tu nizani bilîzi. Îca min ev xist bala xwe de min got ez ê ji xwe re herim yanî melebê ez ê ji xwe re fêdakê ji xwe re jê bikim. Ez çûm wele esbûekê di dwa ez lîska em gelkî xweş bû baş bû ez ketim nav fîa mezina de. Piştî wê ne pişkî em çûn keptê min neqand em çûn Şamê. Îca ji ber vî tiştî gelkî kêfa min hat min got yanî hevalê min wilo ser min gotine û û min gelkî xwe pêş xist. Belê, yanî em dikarin bêjin wisa wek mewqifekî, bûyerek di jiyana te çêbû, hişt li ser vê berdewam bike. Mesela belkî îhtîmal ez bêjim heger ku ev tiştê han çênebaya belkî te guhê nedaba ne wisa ye. Ema hişt kesê ku meselen te bi vê yekê kêm kir yan jî bi çavekî biçûk li te nerî, hişt bêtir li ser wê berdewam bike, tu xwe li ser wê perwerde û xurt bike heta te gihîşt vê astê. Niha ew kesê hanê piştî ku asta te niha dibînin çi dibêjin? Ew kesê ku meselen belkî bi çavekî wisa got Zêna nikare berdewam bike. Zêna meselen hêza wê, qeweta wê tune ye vê gogahan bike. Niha mesela bi çi nerînê li te dinerin? Ana ew jî ana hevalê min in û ew jî tên bi min re temarîna dikin. Belê. Carna mirov dema tiştekî wisa dibêje jî û dibîne mirov belkî niha guhdar bikin kesayetên wisa bêjin min tiştekî baş kiriye. Ne wisa belkî ew jî wisa ji xwe ji xwe re bêjin min tiştekî baş kir naxwe wexta min got Zêna nikare lê. Bi nerînek yan jî bi rengekî îcabî zêna wê yeka hanê girt û xist jiyana xwe. Lê em nabêjin mesela carna ev tiştê hanê jî heye ve di'tebir wek tenemur ne wisa ye. Wisa bi çavekî biçûk li însana nerîn, xistin ew yeka han hin mirov hene wê dikin qewet ji xwe re dikin hêz û hin mirov hene mixabin te'dê li wan dike û lê li ser wê vedigere lê te berdewam kir. Malbata te kesek tê de heye? Kesê kî? Dixwe hêmi tê de hebûn. Her du jî dihatin min re em hersî bi hev re me ev tayîra ji xwe re dilîst û em. Yanî mesela malbata te, bavê te, biranê te, ap û xalê te yanî wisa kesayetên bi temen mezin hene nînin? Na tune ne. Tune ne. Em hersî keç em diçûn ji xwe re me dilîst. Belê. Malbata te mesela erê kir dema ku hûn çûn? Yanî rê li pêşiya we girt, got na. Na bilakis, bilakis go go herin sîqeta min bi we tê û ser vî tiştî nesekinin û sîqet ehlê mero didin mero, mero bêtir bi ser dikeve. Bêguman. Ez wê ji te pirsim Zêna mesela te got tu ji refê hefta de te dest bi vê yekê kir û heta niha jî cihê kêfxweşiyê ku mesela piştî tu bû dayik, tu bû hevjîn, hîn jî tu wê berdewam dike. Ji min behsa wê merhela, wê qonaxa di jiyana xwe dibik. Mesela qonaxekî ça, merheleyekî çawa bû? Mesela tu bû dayik, tu bû hevjîn, ne wisa ye. Û barê herî bêtir di jiyana em bêjin ya jin û mêr de barê herî bêtir yê dayikê ye. Ew bêtir hemû tiştî hildigire ser milê xwe, ji malê be, ji zarokê wê be, ji hevjînê wê, ji aliyê civakê ev ji kevintirîn heye ne îro di ro heye. Meselen ev mesûliyeta ku te rahiştê yê û li kêleka wê jî spor jî te berdewam kir. Ji min behsa wê merhelê bi xwe bik. Fetrakê min ji dev berdabû şerê ez zewicîm û lawikê min çêbû piçikê min wî mezin kir. Min ji zilamê xwe re got min got ez dîsa dixwazim lîska xwe vegerim û ez dixwazim ji herê mê got tu mana tu neyî. Min wextê xwe nî zaroka xwe min min kir li har û wextê ez herim temrînê jî min giş emûrê xwe zebitand û ez ana dirim temarînê xwe dikim û ez gelkî kêfxweş im. Belê. Kesê ku alîkariya te dike bêtir mesela kî niha alîkariya te ji bona zaroka te jî dike? Ji ber îro mesela tu bûyî mêvanê bername niha çi dike? Walla gelkî alîkariya min dike ca min e. Bi ber lawikê min dimîne heya zirim temarîna xwe dikim zirim mel'eba xwe û zilamê min jî gelkî pişta min girt, min dibe û tîne. Belê. Bêguman silavê xwe ji bona wan dişînin. Mirovên wisa di jiyana mirov de hebe mamoste yanî dihêle ku mirov berdewam bike. Mesela zêna dayika wê hez dike yanî ji sporê hez dike nikare dev ji vê biqere û bêguman hez dike bibe dayik jî û zaroka wê jî hebe û mesela hevjînê wê jî pê re alîkar dibe. Ez wê ji bona bînerê me bêjim jî hevjînê mamoste Rengîn berî niha bû mêvanê bernama me ew bi xwe jî rahînerê tîma Serdem ya Goga Desta ye ew û meha bûn mêvanê me. Silavê xwe ji wan re dişînim bêguman. Û di wê çaxê dema ku min ji mamoste jî pirsî pir pir behsa te kir rastî. Pir tiştên xweş ji bona kesayeta te jî got ku çawa tu ji vî tiştî hez dike, te li ser berdewam kir. Tu alîkariya wî dike, ew jî alîkariya te dike. Ev tiştê hanê wisa malbatekî xweşik ava dike. Malbatekî wek dibêjin sihî ye didin avakirin. Ez wê hinekî jiyana Wê jina ku hemû tiştî dike, tiştê jê hez dike heger xwendin be, spor be, huner be û her wekî din hem jî dayik e û hem jî malekê bi rê ve dibe. Ev jiyana hanê mesela heta çi astê ji bo te xweş bû û yan jî belkî zehmetiyê wê hebû? Bi rastî ez mamoste me jî ji tevî ji xeynî. Aha, tu mamoste? Na ez edeb ferensî mixelas kiriye. Îca tilabê me hene, mala me heye, zarokê me heye. Kêfa min gelekî ji xwendinê re tê, gelekî. Ez dixwazim însan her tim fêrî ziman bibe, fêrî xwendinê, fêrî ilm bibe. Îca ji ber vê yekê hezkirinek li cem me heye, ez dixwazim yanî her tim biqedimînim ji xeyrî xwe re. Wek tiştek li cem me heye, ez dixwazim xeyrî min jî jê bielime. Wekî din ez wek mişter got ez mamoste me, ez dayik im, zarokê me hene. Kêfa me gelekî ji eleqatê îctîmaî re tê, kêfa me tê wek ana heta em ke leîbat wek ana hûn zanin em bûne malbatek. Yanî wek em bêjin gelek wacîbatê wan hene, em giştikî tevî hevdû dibin, em bûne aîlak yanî Kanadiya serdem. Wekî din wextê temrînê sê roj in di isbu'ê de. Sebt û duşem û çarşeme wextekî wê muheded heye meselen hevjinê me saet 4 dire fîatê emrî ê biçûçik meselen wan fêrî gogê dike ê me ez dirim muxta navê bi navê Nadiya Serdem em dirin wî çaxî ez wan fêr dikim hinek leyaqa û heta yanî zêna bi xwe em bêjin merhela wê a tedrîbî gelekî kêm bû isbata xwe kir. Yani heta derna meselen ana ez û hevjinê xwe mesela em dirin malê em qal dikin kîjan laeb sistê kîjan laeb xurt e çi tiştê zehmet in çi tiştê bi wan çêdibe em kiştikî wek em bêjin ji xwe munaqeşê dikin. Ew bi xwe yani em bêjin wextekî pir kin isbata xwe kir. Yani wek ana dîsa da xuyanî kirin û ji fîak biçûçik form wê xist fîak mestir. Lê wê isbata xwe kir. Ke cismê wê riyadî ana yani hûn zanin û goga desta bi nisbê bi şekil am yani riyada a taîra silise. Yani herêk wek dibêjin mel'eba xwe îhtîka gelekî çê nabe ji bo wilo gelekî baş ji jinar. Ke riyada bi şekil am riyada bi gelekî baş ji bo jina. Heta wek ez wê dayik bin. Gelekî baş ji laşê insan re. Wekî din ez bêjim yanî wê îspata xwe kir zû hat û gelek keçên me jî hene yanî bi rastî îspata xwe kirin. Bi hizkirina lîskê û teb'an em jî alîkar in bi wan re. Meselen hinek meselen em bêjin zeîfbûna wê di mecalekî de heye tiştekî de heye bil'eks em alîkar in bi wan yanî. Belê. Mamoste te behsa tenduristiyê kir. Mijara min duyemîn jî îro girêdayî tenduristiyê ye rastî lê taybet ev heyv Heyva ya pembe jê dibêjin ya mesela şehr el werdî. Taybet ji bona nexweşiya penceşêrê li cim jinan ku di vê heyva hanê de pir mesela çalakiyên yê tewewî tên berlavkirin mesela di alî hişmendiyê de dixwazin civak yan jî jin taybet di alî tenduristî de biçin li xwe bipirsin ji bo ku binerin Kanî nexweşî bi wan re heye, nîne, ji ber taybet mesela pê dizane nexweşiya penceşêrê ya seretan zû bi zû xuyanî nake, ne wisa ye. Û te behsa tenduristî û sporê jî kir û rastî pir girêdayî hevdû ye. Yani mesela spor û siheta mirov pir girêdayî hevdû ye. Tu dixwaze tiştekî derbarê vê mijara hanê de bêje? Bi rastî wek hûn giş zanîn dibêjin spor jiyan e, riyada heyat e. Gelekî vaya baş e ji bo mirov giş. Ne bi şekil xas em bêjin û jin ne aş heme çi kar e. Bes bi şekil xas em karin bêjin ser jina gelekî baş e. Wekana em dibînin gelek newadî çêbûne. Newadî çêbûne, newadî em bêjin kemal ecam. Gelek jin ana mesela ez bêjim dimnî bajarê Amûdê. Gelek dirin li siheta xwe miqatin, tenduristiya xwe miqatin, li laşê xwe ji nexweşiyê re. Hinek hene mesela ana wek dibêjin mesela sikeriyê be ya tiştê wilo. Meş jê re lazim e, herq dihûn jê re lazim e. Gelekî dirin van newadiya û gelekî li xwe miqatenin ji aliyê tenduristiyê. Bi rastî gelekî her du girêdayî hev dûn e. Yanî ana jinên hene cem me dibê ka em ê bê mesela ji xwe salê bes ji xwe re bimeşin. Ya em ê fêrî wek em bêjin ne lîsk bidebit yanî kiriya de bi şekil am em ê bên fêrî temrînekê bin tiştekê bidin me weqîsî sûda wê li ser laşê me ro hebe. Fêda wê gelekî yanî hebe. Yanî wek hûn zanîn û her du gelekî girêdayî hevdûyî ser laşê insan ji dil re baş e, ji heta hestiyê insan re gelekî baş e. Derna mero dibînê mero eşk dibe, mero çîk dibe, na her riya da bik laşê mero gelekî nerm dibe, gelekî fêda wê li cism. Xasen em pîrek wek hûn zanin nû hemil çêdibe, zarok çêdibin, wekî din giştikî hestiyê mero gelekî sis dibin. Bil'eks tu riyada bike wê laşê te nerm bibe û heta riyada bi xwe çi ye em bêjin el menfez el wehîd em jêr dibêjin û çawa yek bêhna xwe fire dibin. Ifraq taqa selbî ye jêr dibêjin. Yanî wek ana mesela ez wexta min sizdirim salê ez bi rehetî nefsî gelekî dihisim. Ya welew ez yanî ez mesela ez Temrînekê bidim wan ya tiştekî xelas ez zanim min tiştekî baş kir. Ke ser laşê xwe ez ez bi wan re deribim. Ez dixwazim ew fêdar ya da ew sporê laşê min jî bibim ne hew laşê wan jî. Bêguman. Ez ê werim cim te zêna zê wê hişte pirsim. Mesela tu bi xwe piştî em bêjin tevlîbûna te û niha jî meselen wekî mamostanî ser ziman asta te ji astekî mesela belkî ne ku ez dibêjim nîn bû lê ema meselen beşekî biçûk de Di qismekî biçûk de tu yekser derbasî cihekî meztir bû û wek mamoste got te bi xwe xwe isbat kir di vî milê hanê de. Di wî milê tevlîbûna te ji bona bitûla be, ji bona matşa be, meselen te çawa dît? Çûyîna te ji bona kwî derê hebû? Û yanî behsa behsa van tiştê hanê jî wekî tîm, wekî jinekî taybet jî mesela ji bona van mijarê hanê ji mer bik. Em. çûn Şamê û Dêr Etiyê û Tirtûs. Em sala 2017 em çûn Şamê, em tanî ser Sûrî derketin, em û hevalê xwe wan. Û sala 2018 em ewel ser Sûrî derketin. Belê. Yanî mesela car carna ev jî tiştekî baş e. Dema ku derfet tê vekirin, ne tenê mesela hûn di milekî dimînin tenê di aliyê tedrîbat. Dema ku hûn diçin bitûlata, ev bi xwe dafeekî çawa dide we? Û taybet mesela niha heta niha ti tenê ser asta Sûrî ti maye. Ti derneketiye ne wisa deverên din. Ti neçûye bitûlat li deverên din. Dema ku rê vedibe ku hûn wek laib bitûlatên wisa ji wir çêbibin û hûn biçin ne tenê ser asta Sûriyê astên din. Ev bi xwe meselen ji xewn û xeyalê we ye ku hûn biçin û bi xwe jî hêz û qewetekî çawa di we. Belê gava em dirin em gelkî kêfxweş in û em dixwazin em netîca bînin û em ser xwe biteebin û tiştê meselen derbê me roj me roj tiştê ji mir kir me roj xwe li wê dekê bi cî bîne. Carna ev tiştê han tê vekirin. Mesela nîqaşê we hene ku hûn ne tenê li ser asta Sûriyê biçin, hûn biçin derve jî. Mecalê wilo li pêşiya we vebûnî ya hîn venebûye? Belê wele vebûne. Vebûne ana em tê diştexilin belkî em ji xwe re herin bi tûlakî. Meha 11. Belê. Taliya meha 11 wilo. Mamoste belkî ev bêtir agahî li cem te hebe ji ber ku tu bi xwe re hîner e yanî min jê pirsî me got min er vê agahiyê heye ya na. Di alî bitûlat ma tişên ku hûn diçêne yê. Tenê li ser asta Sûriyê hene yan derfet niha heye ku hûn biçin ji derveyî Sûrî jî tevlî bibin? Bi rastî muntexebat cem me hene. Berî muntexebazê muntexebat ez ê behsa tiştekî din bikim. Ino butûlatê em dirin Şamê wan ya mesela Tartûs em gelekî dilîzin. Bi rastî gelek ihtîkak çêdibe. Dimnê bajarê Amûdê de em in û ferîqak din e. Yani em bêjin em giştikî ser asta Şimal Şerq Sûriye em dilîzin. Gelek leîb tune ne. Berî niha her bajarek wek em bêjin nadîk hebû. Me Nadiya Rmêlan bû, li Qamişlo hebû, li Dirwîsiyê hebû, li Amûdê hebû. Me bitûlat dilîstin. Bes ana gelekî tune dimnê bajarê Amûdê tune de ihtîkak tune. Leîb wek em bêjin qudratê xwe dernaxe. Yanî vê li xismekî gelekî xurt bê pêşiya wî heya ew qudratê xwe û ew lîska xwe ew teaba xwe giştikî derxe. Ji bo wilo em gelekî dixwazin ihtîkaka me ser bêjin ser asta Sûrî ke muhafezat be ke newadî be em dixwazin nuxta bişarkînin. Bi rastî wî çaxê ferq bênata wir û vir gelekî heye. Ke leîbad be ke erdî be ke yanî em bêjin menax be ke gelek tişt ser me tên xeyrandin. Yanî wî çaxê jî nefsiya leib pê tê xeyrandin bileks xismekî xurtir dibîne newadîn xurtir dibîne dibîne lîska yekî çilo ye çawa ye. Jê fêde bike heta ji extaî fêde bike û ji em bêjin ji xurtbûna wî jî fêde bike ne hewilo ye. Ke ana bi şekil am wek mişter got min navê Nadiya Amûdê Çiyarkîn manî dewriya mumtaz. Ke wekî din tê ji me re întîqa muntexebat. Ew bi xwe em bêjin ê yek emîn derkev ji dimnê newadiya kar bişarikîne ji dervî Sûrî. Belê. Bes ana hîn bitûlat çênebûne piştî wek bêjin nîzam ketî wilo hîn xweşik wilo istiqrar neketiye heme çika de. Ji ber wilo ana newadî bişarikînin bitûlak hebe ê yek emîn ji wan newadiya derkeve kar bişarikîne ji dervî Sûrî ke bitûlat li Ereb dibêjin wê çêbibe. Wekî din berî niha em bêjin muntexebat çêbûn. Muntexebat çawa ye dimnê Sûrî giştikî de Leîbat ji heme newadiya dineqînin û wan fêr dikin û eskerekî çê dikin teqrîben meheke tiştekî wilo çê dikin û dûra dirin butûla. Butûla bi xwe li Urdun bû, butûla di Xerb Asya bû. Çar keçin me fêr bûn û wek em bêjin dawe ji wan hat. Dawe ji wan hat meha bû û Zeyneb û Cînda û Şehd. Ew bi xwe çûn întîqaa a muntexeb. Çûn fetrak baş man teb'en û întîqa nebûn ew bi xwe ev wexta întîqa bi xwe gerek ser aciz nebin ino çima min neneqandine ya çima wilo bil'eks te isbata xwe kirî heya roja îro va tidire va bajarekî Amûdê yî biçûk isbata xwe dike keçin me hene jinên me hene fêrî vê lîskê bûne û xwe isbat dikin. Yani dibê wala Amûdê dibê yani bajarekî gelekî biçûçik e bes gor û wexta em dirin dişarikînin em bi navê Cizîrê giştikî dirin dişarikînin. Bil'ekis fêda kişkeçkara ye mueskerek wexta em bêjin muesker muxleq e. Fêde gelekî li keçika dibe ke musteweyata dibîne, ke tedrîbin nêh dibîne, belkî mesela li mero tedrîbin ê wan bi xwe tedrîbatê wan çawa ne biçekî bi kesefên bi menû bi şarkîn bi navên Sûrî bi şekil am ê bi şarkîn. Ez bêm a çaremîn derket a dimnê a Xerb Asya de bû. Belê. Bername jî rastî ber bi dawî ve diçe. Em ê li axaftina wê dayî guhdarî bikin. Zêna tu bixwaze herî dawî spasiyek te ji bona kesayetekî hebe, bangek te ji bona her jin û dayikekê hebe ku li ser xewn û xeyalê xwe berdewam bike, tu bixwaze herî dawî tiştekî bêje kerem bik. Ez gelkî spasiya ca xwe dikim ew bi min re gelkî alîkar bû. Yanî ne di vê çikê tenê di lîskan bi tenê di her tiştê ez dixwazim ca min bi re alîkar e. Ez gelkî spasiya wî dikim û ez gelkî spasiya zilamê xwe dikim û ez min hêwayeta xwe kir û ez giyam yanî hedekî ez herim ji xwe re Şamê bilîzim ez ez herim ku man awî tune ye ji min wasiq elhemdullah û spasiya min derbê xwe dikim Kaptên Elî û Kaptên Xelîl û spasiya Nadiya Serdem dikim û spasiyana qenata Stêrk jî dikim. Em jî gelekî spasiya te dikin. Mamoste te jî bixwaze herî dawî tiştekî bêje, bangewaziya te ji bona mesela her jinekê hebe ku li ser xewn û xeyalê xwe jî bisekine kerem bikim. Spas. Bi rastî bes ez ê çikekê tenê bi dawî bêjim û bi dolatê me gelekî tune ne dimnê em bêjin ser şimal şerq Sûrî ye. Piçekî vaya zîfbûn ji meclisê ye ji îtîhadê bi xwe re ye. Em dixwazin ya piçekî ev jinin sal midê deribin, em dixwazin piçekî îhtîmam bê bi wan kirin. Ino ev lîska han va hûn dibînin yani întîqa muntexeb dibin. Îzen tiştekî gelekî giring, tiştekî gelekî baş e. Bil'ekis em ê piçekî îhtîmamekê bidênê, piçekî tiştekî wilo jê bikin ev bes mulahezan bû. Belê. Bi rastî asta em giyanê û merhela ana em giyanê bi rastî em spasiya gelekî Nadiya Serdem dikin. Hevalê Elî ew alîkar mer gelekî. Heta dimnê wexta em dirin jî bi mer diaxive, bi mer çî dike gelekî alîkar e. Spasiya wê dikin, spasiya Nadiya Serdem dikin û spasiya taban hevjinê xwe dikim ew alîkar e û her jin, her kes, her zarok, her mirov kêfa wî ji çir bê bereqe Bi wî hiskirinê herî wî tiştî û înşallah bi ser keve û spas ji bo te jî dikim, spas bo Nadia Stêrk. Gelek spas dikin. Spasiya we dikin dubare ji bona peşdariya we. Bi guman di wê hêviyê de ne ku her tim û tim xewn û xeyalê we cihê serkeftinê be û ne tenê ser asta Sûriyê wekî lîstikvan, wekî tîma serdem hûn tevlî wê bin, wekî jinên Kurd jî Hûn li ser asta bêjin bajarên dîtir, Rojhilata Navîn, li ser asta heta dewletên Ewropî jî hûn biçin wek jinên Kurd hûn tevlî bibin. Dubare gelekî spas ji bona hatina we jî ji bajarê Amûdê ji bo bernameya Roj Baş Kurdistan gelekî spas dikin. Gelekî spas. Bînerê me em diçin li dosya xwe ya çîrokên zaroka temaşe dikin. Paşê bi mijara xwe û duyemîn em li we vedigerin. Roj baş temaşevano. Dem baş, hemû katê we xweş bin. Em her car we di xweşiyê de bibînin. Pêşverojek xweş ji vî geliyê re ji we tev dare. Îro mê çîrokekê derbas kin bi hev re bibêjin û em hêvîdar in jî em fêdakê jê bikin û em katek xwe jî pê derbas kin. Çîroka me îro çi ye temaşevanê hêja em ê bêjin. Çîroka me. Dibêjin rehet dibe cihê xincera lê rehet nabe cihê gotina û xebera. Avaya gelê me ji zû de dibêje pêşiyê me veya gelekî kirine tê gotin û gelek jî li ser disekinin. Dibêjin carekê li daristanekê mirov, insan jiya û şêrek bûne destbirakê hevdû gelekî ji hev hez dikirin. Şêr ji ê mirov digo digo daristan li ber te yî tu bêminet î. Çi heywan û çi xezal û çi tiştê xweş ku dilê te bijiyayê ez ê ji te re bînim. Tiştê ku ew zilamî han daweta xwe bi goştê xezala derbas kiriye a kurê xwe şêr jêr xezal anîn, jêr kovî anîn, jêr tiştê wilo wilo bej dijîn jêr girtin û kêfa wan ji hevdûr dihat û dest birakê hev bûn şêr û mirov diçûn mêvandariya hev, ew dihat mêvandariya wî, ev diçû mêvandariya wî. Serfirazî bû, xweşî bû, şêrê qeralê daristanê. Bê belê carekê ew mirov di rê meclisa şêr rûdinê. Malûm e mirov mirov e û şêr jî canwer e, ajal e. Heywana dixwe û tiştê xav dixwe. Bêhna yanî a şêr ne weka mirovayê. Dibê wilo ê mirov serê xwe ji ber şêr wilo dayî alîkî şêr matmayî ma. Çima got, çima tu wilo dikî, çima tu ji ber me tu wisa dikî? Ew ê han jî şaş bû, wilo got, got, got qisûra min efû bik qeralê min, got wilo wilo bêhnek wilo hat min ez pê pê êşiyam. Şêr dîn bû. Got ez î saxî ne mirî. Tu di meclisa min de tu nêzîkî min de dibê bêhnek ez jê aciz bûme dêmek. Got tu ji mir dibêjê. Belê got ez û te ne bi peymanekê destbirakê hev bana niha min ê te ji hevdû bixistaya. Rab ji cem û ez carek di te li vir nebînim biqeşit ji vê derê. Ji ber ku rehet dibin dewsa xincera lê rehet nabe ti carî dewsa gotina û xebera û ji hev qutbûn dewsa gotina û xebera dijwar e. Cihê xwe digire, em hêvîdar in em ha ji vê xala hestiyar hebin û em em ti carî dilê kesî nehêlin û em hêvîdar in kes jî dilê me nehêle ta carek din hûn bimîn di xweşiyê de gelkî gelkî bi xatirê we temaşevanan. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan bi mijara xwe yê duyemîn jî em bi we re didin parvekirin. Mijara me yê duyemîn jî taybet girêdayî hemleyekê ye ku ev hemleya han ji destpêka vê heyvê hatiye destpêkirin û heta serê heyvê jî tê berdewamkirin. Taybet ev hemleya hanê her sal di eynî heyvê heyva deha de tê lidarxistin. Hemle jî taybet girêdayî ku hişmendiya dayik, jin, keçên ku her tim û tim gerek e li tenduristiya xwe vegerin, wekî hemleyên hişmendiyê, hemleyên yê tewawî di nava civakê tê belavkirin û ev heyva hanê li ser asta cîhanî jî bi heyva pembe yan jî heyva werdî tê naskirin. Em bêtir girêdayî vê hemleya hanê ku sê beşên taybet beşdarî wê bûne, yek jê heyva sora kurdî, duyemîn beşê wê girêdayî desteya tenduristiyê ye, Sêyemîn beş jî girêdayî Weqfeya Jinê ye. Ev hersî beş tevlî vê hemleya han dibin, bi erk û barê xwe re dibin ta ku her jinek bikaribe di alî hişmendî de lê vegerekê ji xwe re çêke, biçe li tenduristiya xwe bipirse û nas bike gelo di nava laşê wê de nexweşiya penceşêrê heye nîne, taybet ji bona wê hatiye destpêkirin. Em hemleyê bi hemû qonaxê wê nas dikin, çalakiyên çawa tê de hatine lidarxistin, Tevlîbûnekî çawa ji bona jinan jî hatiye çêkirin, em bi hev re wê nas dikin. Pêre pêre jî mesela jin dikare lêpirsînekî çawa çê bike û taybet di alî mamograf û îko de em balê dikişînin li ser ev her du xalên giring jî ji bona vê hemleya han. Wan nas dikin mamograf çi ye, îko jî çi ye û gelo heta çi astê ev her duyê han dikarin nexweşiyê ji bona jinê derxînin heye yan jî nîne. Em mijara xwe mêvanê xwe di dest pê kirin û hemû bersiva mijarê ku maniye ser ziman jî ji mêvanê xwe nas dikin. Ji xwe mêvana me Nûhat Ehmo ye, tu bi xwe jî endama Heyva Sora Kurdî ye, taybet beşê mamograf. Ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş mamoste. Çawa ye rewşa te çi ye? Gelek spas, spas bî. Gelekî spas dikim. Mêvana me yê duyemîn jî Fatma Nu'man e, tu bi xwe jî endama Desteya Tenduristiyê ye, ji bo te jî dibêjin roj baş. Roj baş. Hûn çawa rewşa we çi ye? Wela tu sax baş. Gelekî spas dikin. Mamoste em destpêkê ji we nas dikin û ji me dest pê dikin. Ji bona hemleya we, hemle meselen bi çi rêbazî hate destpêkirin û taybet armancên we ji vê hemleya hanê çi ye? Bi rastî hemle kengî dest pê kir vê bîdayeta vê meha hanê de destpêka wê dest pê kirî. Teban berî me berî destpêka mehê jî Hevalê min ê îlamê yanî di şer'a de di ev lafîte danî şiroyat wezeandin. Xelkê ji xwe re nas kirin û ev meha her her sal vî çaxê yanî xelas tewîyê cem xelkê çêbûyî her sal di vê meha hanê de dinyayê digişî de em vê hemla hanê rabin kadrê siha pê radibe. Wek me li vê dekê min Rojava em kadrê Heyva Sor ê Weqfa Jinê em gişt teban bi alîkar bûn bi hevdû re herkê me tensîq di orta me de heye. Nuqte nijê mesela em nikarin bigênê kadrê Heyva Sor ferîqek cem û heyî tesqîf sihî Digên heta menatiqnî wilo ji derve beled yanî menatiqnî ne nuqteyê tibî lê hene ne tiştek lê heye. Alî wekî din jî bi alî nexweşiyê di heyva sor seyara wanî muteneqil îyade muteneqile jî dibêjin. Ew jî digihîn yanî heta menatiqinî ino jin nîhaîyen nuqteyê tibî nabînî, derman nagê, tewîyê nagêyê, xwe digihînin van dera. Fe ji bo wilo vê heyva hanê me gişa yanî em bûn ferîqek kamil her kê di aliyê xwe de em bi vê hemla hanê rabûn. Ev hemlaya em pê rabûn ke ferîqek em teban bi şekil yewmî em dirin meselen nuqteyê laciîna em wa cemîn em qala vê nexweşiyê dikin meselen di riya komîna re, di riya mecalisa re, di riya cemaatê ê gil hundirê nuqteyê ge em lê kar dikin. Em pîreka dibînin hejmara wan baş e, em wa cemî wek meselen tu bê firsey yanî me wan cema dî em ji war qala vê nexweşiyê dikin û çi qeysî muhim e pîrek ino yanî muraqeba xwe bike berî têkeve nuqtakê de ino nema kar seyterî ser vê nexweşiyê bike. Belê. Em ê ji te jî bipirsin Nûhat ji bona vê hemleya hanê. Meselen hûn wekî heyva sor her sal ji xalên giring e hûn ê esasî ne. Di alî hemleyên wisa de tevlîbûna we ji bona wê çawa bû? Mesela ji destpêka hevê û heta roja îro we bi çalakiyên neşatatê çawa hûn rabûne û pê re jî mesela ji niha heta serê heyvê, heta ku ev heyva hanê bi dayû be, çalakiyên çawa hîn li pêşiya we heye? Rastî hemlatê me ji destpêka heyvê heta taliya heyvê hene. Tiştê hemlatê ku me kirine yekî heyvê Tensîq me kir bi nazama hêz re bi dî biskilêt maraton me çêkir. Di duwê heyvê beyanek hate danîn bi weqfa jinê re û destê hat tendirostî re me da. Sê hemlatê me wê nedarxistin hat yek jê nihê heyvê li navenda Mihemed Şêxo hat danîn, 15 li Dêrikê û 20 li Hesekê. Û hinek ji wan li Merakiza jî hene û li Komîna jî hene. Belê. Em ê hinekî mesela di aliyê çalakiya de mesela we çalakî li dar xistin. Mesela hemlatê we hebûn. Tevlîbûna jinê jêr çawa bû? Rastî tevlîbûna jinê zêde dibin. Ji ber ku tewîyê bêhtir dibe, di riya elamê de çêdibe, broşoratê me hene. Ji ber vê yekê tewîya jina bêhtir bûye. Belê. Ez ê we ji te pirsim mamoste, mesela çi qeysî giring e ku tensîq di navbera wekî Desteya Tenduristî û Heyva Sor û Weqfeya Jin. Ev hersî beş tensîqekî çawa we da avakirin û ehemiyeta vê tensîqa hanê. Û mesela belkî hûn wek Desteya Tenduristî hûn nikarin vê hemlehan bi giştî textiye bikin. Ji ber ku ne tenê bêjin li bajara ye, heta li gunda û li gundên ku belkî yekcar jî derfet tune ye ku kesayet bigihêne yê ama hûn xwe digihînin wan gundê han. Bi rastî wek min ji te re got tensîq di orta me wan de heye wek bê bi terîqak mubaşer û bi terîqak xêr mubaşer jî. Meselen anaka weqfa em bîn ser weqfa jinê û kadrê wan ne ê tendirustiyê ne bes tev wilo jî ew jî bi me alîkar in. Meselen digihên nuqta nava ana meselen ez istihara xwe de ez tenê tendirustiyê me. Fe ez dirim komîna xwe ez dehw dikim min û pîreka bi jina bicivînin ge ez vê muhaderê hanê bidim wan telîmata bidin wan. Mesela bi turuq ul wiqayê bidin wa. Mesela bi sihara din mesela tê tune ne kesî tendirustî. Fe em weqfa jinê mesela îtîsalê mer dikin. Tensîq di orta me wan de hey mesela bên mesela me dawe bikin bê mesela filan komînê kesî tune vê çikê vê muhaderê bide wer tê mesela me jin giş civa kirine ji bo nû tibê nû tewiyê ji war çêkir muhaderê bide wan. Bi nefs weqt mesela em bênin ser ferîqê ê heyva sor. Mesela em nikar nuqte ne hene bi rastî îmkaniyatê me nagîr mesela me ke ji cîha ereba, cîha me kesine kadir yanî îmkaniyatê me mehdûd in. Mesela tensîq di orta me wan de hey ew digên nuqtenê ge em nikarin bigên van nuqta. Rola Weqfa Jin çi hey di vê dera de mesela? Weqfa Jin bi çi alîkar dibe? Weqfa Jin bi wek mişter got û tê me dawe dikin mesela em dirin muhaderê didin tewiyê em va broşuraya ta weziînin ev tiştana yanî ekter şîn û dewra wan di vî çikî de heye. Belê. Tevlîbûna jina mesela çawa ye? Mesela hûn pêşniyar dikin wek te got tu jineke di taxekê de tu tenê di aliyê tenduristî de xebat dike. Tu diçi komîna xwe, tu vê pêşniyar dike, tu dibêje mesela em dixwazin ji bona jinê vê taxa hanê nediwakê çêkin. Û ji van jinê hanê re mesela wekî semîner we anî muhadere hûn ji wan bidin pêşkêşkirin. Jin tên tevlî dibin, ev tewîya hanê belav bûyî di nav civakê de. Bi rastî yanî her du salê talî bêtir ji salê berê in jin ew daw dikin. Yanî mesela ana berî înekê mamostê ê Îttîhad Muelîmîn jê re dibêjin wana daw kir. Wana daw kir bi bi Mudîriya Sihar ştexilîn. Em çûn wê dekê, hejmara wan baş hebû teqrîben 40 mamoste cemî bûn me yanî ev muhadere ser wan dawa. Yanî di navberekê de sê çar mamoste hatin pirs kirin yanî nû berî wê bi xwe dihesiyan ekîd bes meselen şecaeta wan tirsek cem wan hebû dafihek cem wan tune bû nû herin bên suala xwe bikin. Fe wextê me piştî me muhadere da wan me dî hatin wan pirs kir. Û va wilo wilo mer çê dibi ka em herin ku hûn çi rêyê didin ber me. Mesela merkeza memograf li ku yî me ji war got nû li heyva sor va nêzîkî me enwan dawa. Yanî tiştekî bi vî rengî bû nû jin bêtir aneka di her du salê talî bêtir ew pirsa xwe dikin. Ji ber giyan qenaetekê nû mesela berê jin mesela digot va mesela Yanî jinê ê ji wan mestir digot girêkê şîr in, ev meselen kwînêreke, ev xiraceke, ev tiştekî yanî wê ji ber xwe vhere. Fegiyan ino qenaetekê ino ev tiştana yanî heta meselen girêkek şîr be, meselen ya kwînêrek be tu dest nedê yê heta gi selîm bijî tu dest nedê tu xwe jê xelas neke dihewilê dibi seretan. Fe ji bo wilo jin îca tirsek cem wê jî çêbûyî û adet wa jî tescîhek jî bi nefsil weqt cem wa çêbûyî ino çima ez ê ser xwe bisekinim. Yanî Jin bi şekil am mudehî ji mala xwe re bi zarokê xwe ve xwe dixe yanî axir hemê xwe bi rastî. Fe wexta me ev tewîya hanê vî sal du sal pê rabûyî çîk ew jî kê yanî tişkî nû va ez jî muhim im li vê malê, dora min li vê malê muhî ji bo mala min ji bo zarokê min divê ez pirsa xwe bikim, pirsa siheta xwe bikim, pirsa jiyana xwe bikim. Fe ji bo wilo yanî em bînin bêtir iqbala wan heye. Yanî carna jê ew meselen mucered meselen em cîkî bin, zanin meselen ez kadirkî tendirustiyê me, ez meselen qabîle me bêtir ewana mirtah in ji qabîlata bêtir meselen ji doktorê zilam wan re ji riga meselen û xecel ma xecel û tên ji min dipirsin. Yanî gelek di sê ciya me yanî pirs çêbûn çik çêbûn yek jê berî fetrakê nû hat keçik bû bi emir mezin bû wek tişkî nû pîreka bi emir jina bi Eno mitzewic û ana mitzewic ne wek hev. Ana mitzewic pişkî wilo yanî fedî wan tê de heye. Hat min pirsin jê kirin, sual min jê kirin, min lê nerî. Fehsi zatî teban heye. Me dîtin û gihayî merhelakê nû yanî divê îca xwe bileheqîne. Min rasen yanî wê wecihan ji doktorekî ciraha amê piştî bi înekê jinbirayê hat min pirsayê kir ku herê wele wek te got yanî wilo derket. Yanî ji bo vê yekê nû yanî jin bi rastî her du salê tarî îca pirsa xwe dikin. Bêhtir we'î çêbûye. Belê. Ez ê tiştekî din bipirsim. Mesela di demên dawî de nerînên cuda derketin ji bona nexweşiya penceşêrê ya seretan. Tu dibînî carna hin diktor hene, diktor nî wisa xwendine, pispor in di vî warê hanê de derdikevin dibêjin Mesela ev tiştê hanê heye li ser torê medya civakî em dibînin dibêjin nexweşiya seretan tune ye. Mesela te got girêk e ne girêka şîr. Ev ji berê de mesela kevintirîn di nav civaka me Kurdî de dibêjin girêkên şîr e, kwînêr e û her wekî din. Te got mesela hêdî hêdî bi demê re dibi nexweşî. Fe hin diktor hene dibêjin mesela carna ji ber ev tiştê hanê jî te'dêl jina dike ha dema dibêjin nexweşiya seretan tune ye penceşêr tune ye piştî dere til xwe dipirsi girêkek biçûk e dihêlin dema xiz'ê dikişînin û ew dikin dihêlin bibe nexweşî. Ev tirsa hanê jî hîn di nav civakê de heye. Hîn heta ji van hemla bi xwe jî ditirsin. Tirsek heye di hundirê wan dibêje hebe jî bera di hundirê min de bera zihayê min jê tune be. Hûn heta çi astê hewl didin hûn vê nerîna han ji nav civakê rakin. Mesen jin hene dibêjin wek min got heger nexweşî hebe jî bera he bera hayê min jê tune be. Ev tirsa han nav civakê hûn çi qeysî hewl didin vê tirsa han ji nava vê jina han rakin na her li xwe bipirs belkî tu bigihêji cihekî no tu ji vê nexweşiya han xilas bibe. Hûn çawa hewl didin vê tirsa han ji nav jinan rakin? Bi rastî eva hanê dewra dehm nefsî gelekî tê de heye. Alî psîkolojî de, alî nefsî de rast. Dehma nefsî yanî ino kadrê bi dehma nefsî radibin gelekî nêzîkî jinê ne. Yanî bi bi heme rengî xwe nêzîkî yê dikin. Yanî gelek cara teban em jî vî kayî radibin dehma nefsî ji pîre kir. Em pê zanin nexweşî ey nexweşî di dinyayê de gişî de hala nefsî dibê nisil îlac e. Yanî anaka îro nexweşik ez demê herin ser nefsa dektor. Mimkin tu mirtah bi ji vî dektorî re, wê nefsa derman jî bide me, tu mirtah nefsîyen jê re, muamelayî bi te re meselen tê tê zû rehet bibe. Bes meselen ana ev doktora xilqeten ez çûme ez ne mirtah im jê re, bîkûn ez zû rehet nabim. Fe hala nefsî bi nisbê ji ji jinê re û kadrê wê dehm nefsî jî dike ev jî muhim e. Yanî carna jê gelek digê nuqtena û em jinê re dibêjin va em jî pên van pêşiya te ma mirine ev wî meselen 10 sal ez pê me. Mûlo kirî mûlo kirî fe yanî rengekî de em didênê. Em dibînin nefsiyayê direyihe, em dînin di ew îca dehw dike ka ez herim ku ka ez çiro bikim ez pirsa xwe bikim ka wer meselen xurfa muayenê li min biner bê meselen wilo wilo mir çi yên carna tişt mucered dehm nefsî bi jêr çê dikin ya meselen tewiyê tişt miştana ew îca tiştna ji me re dibêje bi ku hûn veşartiyê ev yanî bi bi roja û bi meha veşartî wî nabêje bes çi me mecal jêr vekir rehak nefsî cem wê çêbû mîsalek li cem wê çê vayek miqabil tey tiştek pê nehatiye Fe ji bo wilo bêtir yanî jin yanî sîqetayê bi me tê, pirsa xwe dike. Him bi him ev nexweşî yanî nû li ser xwe disekine pîrek. Yanî ne nema wilo yanî wek te got nû veçêre û ditirse û nizanim çi dibê bera ma dewsa xwe de bi nehelekî yanî. Belê, lazim îlac ji bo wê hebe. Kam biçin li dosya xwe temaşe bikin û vegerin mijara xwe berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşî amade ye. Em lê temaşe dikin û li we vedigerin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Hêrs tê çavreş dibe, hêrs diçe roreş dibe. Bêguman gava ku hêrsa mirov radibe, çavê mirov reş dibin û mirov tu kesî pê çavan nabîne. Wê demê mirov dibe ku çewtiyê bike, lê gava hêrs ji mirov diçe, bandora çewtiya ku mirov kirî ji mirov re weke poşmaniyê tê xuyakirin. Heps hepsa mêra ye, qeyd xirxara şêra ye. Şik nîne ku dijminê mêrxasan bi tenê wan dikare bi heps, zindan, qeyd û bendan zift bike. Lê ew tengezarî ji mêraniya mêrxasan tiştekî danaxe, wan mêrxastir dike. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan, em mijara xwe jî bi hev re berdewam dikin û hat ez ê wê ji te bipirsim. Tu bêtir girêdayî beşê mamografe yê eşea ye. Mamograf çi ye? Û îko çi ye? Û pêre pêre jî mesela ji kîjan emrî karin wê bikin xeteriya eşea heye nîne tedî jinên ducanî ê heb heml jî hene mesela ev hemû girêdayî yê mamograf tu bikaribe ji me re bide nirxandin kerem bik. Rastî mamoste mamograf fehseke û şuayî besît e. Tê girtin ji ber ku ji nesîcê sîngê re tê rixtxênê. Ji her du sînga re tê girtin, her sîngekê û du wed'iyê wê ne hene. Ji emrê 40 û banî de em digirin, bes û istisnaat hene, ewamilê muesir li gol bajinê hebin. Ew ewamilê muesir gol cemê dermanê hermonê karbênê yan nexweşî di malbatê de hebê yan irda nebê. Em ku ev na nebin em 35 û banî de digirin. Wekî dî inu ser mamograf meselen nexweşin têne ba ma ji riya doktora ve hatina. Doktor jêr danî bê mamograf em mamograf digirin gon bibîn tiştekî ne normal hebê ser mamograf em dihewlên ser îko. Doktorê me heya ew îko çêdikê û em ez û hevaleke xwe em mamo digirin. Doktorê me teqrîra çê deynê ya mamo îko her dika. Nexweşê ne riya doktora ve hatine ba ma. Ew hatibin xwazî bin nas bikin tiştek heye ya na. Meselen me girt jê re mamo weke gotî miştere gotî tiştek nebê. Yani weke got tiştek hebê em rê dikine îko û ekis jî. Got me îko girt me tiştekî ne normal dît em dihewlên ser mamograf. Me dît tiştekî ne mezbût film te hebê em dihewlên cem doktorekî muxtes. Yani doktorê ewrama yan ê cîraha amê. Belê. Niha çi ferq di navbera ku fehsekî zatî çêbibe yanî bi kesayet bi xwe li xwe bipirse yan jî tu dî ya meselen niha dikare normal erê serîrî wek dibêjin û ya mamograf û ya îko de. Ev çi ferq di navbera wan de û kîjan herî bêtir deqîq e netîcê dide? Rastî fehsa zatî her jinek karê li malê ji xwe re çêbike. Fehsa zatî got çêkir dî tiştekî ne normal sîngê de hene. Tê li ba me cem doktor, doktor jê re fehsekî çêdike. Çêdike ew dihewilînê ev serîrî ye yanî doktor çêdike. Dihewilînê ser mamo yan ekograf. Û mamo û eko tinê her du yanî her du deqîq in. Belê. Niha mamograf belkî mesela ez bêjim jin bi xwe çê bike wê wê fehsa hanê pêr xuya neke û diriya mamograf de xuya dike mesela kutle yê ku mesela bi dest nayên em bêjin çê nabe bi dest xuya nake diriya mamograf de belkî ewram nihîn biçûk bin xuya dike an na. Belê rast e mamoste em weke min ji te re got 40 û banî de ku Jin werine ba ma mamograf bigirin, çiqa xuya nekin ji melmesa dest de baştir e ji ber ku mamo di merahlê xwe ya ewel de derdixînî û çiqa di merahlê ewel de yek nas bikê baştir e ji ber ku yek qedayê yanî xwedênekî heke derket nexweşî pîs bê jî yek qedayê dikarê serê bikê di merahlê ewel de bêhtir. Belê. Şert û merc hene berî ku jin were mamograf çêbike? Bes ino piştî întiha dewre şehriyê bi heftîkê em filmê mamo digirin. Belê. Ti şirûtê dî nînin. Yanî di wê milê hanê de hûn wisa şertên herî bêtir ev dibînin wekî din nînin. Me behsa eşea kir. Eşea em dixwazin bêtir terkîzê ser wê bike. Te'da eşea li laşê wê jina hanê heye mesela carna tirsin jî ne wisa ye mesela dibêje here mamograf çê bike belkî te'da wê li min bike û carna ev hişmendiya çewt jî belkî hebe. Dibêje piştî mamograf çêkir nû bi mir derket. Ev tiştê hanê jî heye. Ne mamoste rastî ji salê derbekî ya du sala ku film were girtin tu te'da eşa li laşê nîne ebeden. Belê. Êşa wê heye. Êşa vê behsa hanê. Êş nîne rastî ji ber ku cîhazê me gelkî mutetewir e û hedîs e. Mucered dexteke besît film tê girtin û yanî êş jî nîne. Belê. Te got salê du car in. Gerek çi xweyse navbera her du bêjin fehsa ya mamograf de hebe? Ku kitle selîm bê ji her du sala derbegê tê girtin. Belê. Niha ji ber mesela hemle her sal heye. Her sal yek dikare normal her çêke. Hebe tune be. Belê. Dikare her çêke. Û te'da wê jî tune ye. Te'dayê tune ye. Ama heger ser hev bê çêkirin wê te'da wê hebe. Te'da heye belê. Belê. Mamoste em hinekî werin cim we. Di alî mesela tew'iya ku tê belavkirin di nava civakê de mesela du sal te got ev du sal in ev hişmendî baş belav bûye. Nisbe ya nexweşiya penceşêrê ya seretan di nav civaka me çi qeysî heye? Di van du sala de çi qeysî xuya kir? Hebû zêde bû yan normal bû? Walla yanî ev nisba hanê yanî berî di di ewla ehdasa di ew 4-5 salê ehdasa gelekî pir bû. Ji ber rê bi rastî di riya Şamê re qut bû. Hîn li vê dekê ev xidma hanê yanî tune bû. Nexweşî gelekî pir bû. Yanî ana berekê wexta em bi çûçik bûn di mentiqeyê gişî digot filan kes mesem seretanê alem ecêmayî diman. Ê anaka di şarhekê de tu dibînî di doz sê pêne. Ji ber xidmet tune bû, tew'iyê tune bû, derman tune bû, rê qut bûn, meabir hatin girtin. Bes vê sala taliyê de heyî nisbak negitiney bes ne wek berê ye. Nisba a şîfayê jî gelkî pir bûye ji ber mualecat wefirîne rê meselen. Yana meselen piştî fetra hehdasa pênc sal pê diçû alem ca rêya xwe diçûn başûr. Li wê dekê xwe îlac dikirin. Ez ji du sala vir de îca alem tên yanî vir tune vir tune bê kes nema dimîne. Tên vê dekê merkeza a Ewrama xwe dialicînin. Yanî nisba şîfayê elhamdulillah yanî baş bûyî tê de. Belê. Ez ê wê ji te pirsim ji ber mesela mamostanî ser ziman got di demekê de li vê dera tişt peyda nedibûn. Mesela mamograf belkî nîn bû, êko nîn bû yan jî rêbazê îlacê jî li vê dera kêm bûn, nexweşxane jî kêm bûn. Niha teknîkê di nav destê me de baş in yan mesela hewcedarî teknîkên wekî din in. Mesela ez wê bipirsim. Niha teknîkekî di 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 cîhana ya teknolojiya çêbûye ku jin dikare mesela di riya xwînê de ez bawer dikim yan jî di riya fehsekê de bi giştî dikare nas bike wê di dema pêş de belkî niha pêr tune be ama di riya wê teknîka hanê wê amûra han dema pêş de di kîjan emrî de Pê xuya dike wê pê bikeve yan pê nekeve jî. Teknîkên wisa li cime peyda dibin yan peyda nabin? Tune ye ev teknîk cime tenê mamografa û îko ye. Belê mamograf û îko tenê li ba me hene. Têrî dike ev her du. Rastî têrê nake sed sedî ji ber ku ku yek û nas bike sed sedî ev kitle xebîs e ya na gerek ji riya xez erebê. Ne xeza bê sedsedî nûne ekidên û ev kitla xebîsa. Cem e piçekî sîfatê kitla xebîs derdikevê. Bes weke min ji te gotî mamoste ne sedsedî rastî. Mixabin yanî rastî teknîkên wisa li nav destê me peyda nabin. Rastî min dema ev teknîka han dît ev amûra ya hanê ya xuyakirina nexweşiya penceşêrê rastî mirov matmayî dimîne mirov dibê min teknolojiya gihiştiye çi astê ku bi wan re xuya dike belkî niha tune be lê ewa belkî wê nisba besît jî heta ji nexweşiya penceşêrê ji te re dibêje mesela va nisbak besît serê sedî mesela belkî yek jî bi te xuya kiriye belkî piştî deh sala nexweşî bi te derkeve. Yani teknolojiya serdemekî wisa ye nasekine. Sal bi sal xwe xwe diguhere û xwe bêtir jî pêş dixîne. Bi hêviya rastî got teknîkên wisa li cime jî bê peydakirin. Belê. Mamoste em em hinekî di milê yê madî de ji we bipirsin. Hûn derfetên çawa ji nar vedikin? Mesela mamograf, mesela hûn heta çi astê bi belaş e, jin dikare were. Ji ber ev xalekî giring e, mesen di aliyê madî de jî hin jin difikire dibêje belkî ebekî li ser min çêbike, ez nikaribim herim û mamograf ji xwe re çêbikim yan di riya îko de nas bikim ka nexweşî mir heye tune ye. Belkî nizanin bi belaş e yan heq destê wê jî heye. Rastî mamoste ne bes heyva diha ceme mecaniya ceme salê giştî belaş şekil mecanî em digirin çi mamo bê çi îko bê meşva me giştî belaş heta cema ciratê nexweşî hene ew jî bi şekil mecanî ne ba ma. Belê. Tenê yê penceşêrê yan nexweşiyên wekî din jî? Bes ê nexweşiyê dî hemû bes ê sîngê yanî. Belê. Ew yani rastî ev tiştekî baş e, alîkariyekî baş e hûn ji bona jina jî din pêşkêşkirin. Ji ber meselen mamoste jî anî ser ziman hertim jin wisa ye. Dibêje xwe dihêle ya dawî. Erê rast e. Bêtir bi mala xwe, bi mesrûfê mala xwe, di aliyê madî de be, di aliyê tenduristî meselen bi zarok û hevjînê xwe difikire. Xwe timî dihêle dawî. Ema derfetên wisa dema tê vekirin rastî ciyê spasiyê ye. Spasiya we dikin li ser vê yekê ku hûn derfetên madî jî meselen hemû dezgehê me yê tenduristiyê lê napirsin. Dikarin jin here fehsa xwe heger serîrî be yan mamograf yan îko be heta derman jî cir'e jî wek anî ser ziman tê peydakirin bê heqdest bê pere bi belaş ji bo reva jinê han tê pêşkêşkirin. Em ê wê ji te pirsin mamoste giring e. Mesela çi qeysî giring e ku ev tiştê hanê li cem me heye. Em li berê vegerin her tişt mesela heqdestê wê hebû. Zehmet bû mesela jin here li xwe bipirse. Û heta niha jî mixabin ev di alî madî de zehmetiya jin dikişîne. Mesela em nexwe diktor ya pijîşkê yê jinan dibînin heqdest mesela mixabin pir distînin. Derman Pir heqdestê wê pir bûye. Fehsekî besît e ti dere mesela lêpirsînekî biçûk e jin biçe bipirse heqdestê wê pir e. Çi qeysî ev dihêle wilo rê li pêşiya wê bê girtin li barê jinê zêdetir dike. Bi rastî wek te got yanî ev tiştana giş yanî gelekî zehmet e cem jinê. Yanî wextê here mesela pirsa xwe bike mesela ana jinek tê mesela cem me nexweşîk besît be. Mesela nê xwe bialicîn. Bi du wê dêk din bêmane ez meha çû çûm ser textor. Bêkûn ava din zehmettir e. Yanî ev mecalê inu meselen ji alî madî de gelekî yanî zehmetî tê ser pîrekê. Bes merakizê êvê mecan in. Vebûne bi rastî min dimînin hejmara wan bêtir e. Iqbala alemê ser wê bêtir e. Inu meselen te dire sibaha zû merkezeke cem wê alem hîn berî em dewam bikin em dînin alem Yanî giş wilo û civyan e. Şewa sewan jin be, zarok bin, zilam bin pir dibin. Çima û nahiya madî jî û di vê tewqîta hanê de di vê merhela dibê zehmet ge em giş yanî em lê çik dibin gelekî zehmet e nahiya tenduristî wek te gotin û derman yanî ey jin her ser textor yanî divê kêmanî meblexek baş bi xwe re jî ye. Ne mesela ne muayena textor tenê ye. Derman tê de heye, tehlîl tê de heye, sûret tê de heye ev tiştana giş hene. Fe yanî mucered jin here ser doktor van tişta gişî deyn bikûn mîzaniya mala xwe dişkîne. Mîzaniya mala xwe îca vî daimen pîrek jî bişe nahiya atifî dirib alî tişta de. Bikûn ev tiştana mesela dibê zûro bikim ev tiştana giş herin. Teyîbana zarokê min hinek camia ne hinek medrese ne hinek meselen em yanî bi alî zivistanî dirin çika haziriya zivistanî jî heye. Yanî bi alî vê çikê nû ev merakizê me vebûne bi rastî gelekî musaedê ji xelkê re diqedimînin. Û bi şekil xas yanî jî û ji jinê re diqedimînin, eyadê nîsaiyê vekirîne, meselen tiştî zehmet hebin. Meşafî ê tewlîdê ev jî mecan e ew jî muklif e. Mesela tiştî girêdayî bi seretanê bi muadicîn meşfa a ewrama ev tiştana giş yanî piçkî hemil sivik dike. Ser zilamê malê û ser mesûliyatê pîrekê di jinê di hundirê malê de. Belê. Em ber bi dawîkirina bernameya xwe diçin. Nûha te herî dawî te ji bo her jinekê çi bangawaziye, rîsala te ji bo her jinekê çi heye? Rastî bêjim bila netirsin, bila werin fehsek ino ev fehsa mama weke fehseke her rotînî ye. Fehseke rotînî min ser gotî weke gotî ino Xwedê nekir heke tiştek hebî ji yek di merahlê ewel de pê bihsê çêtir e ji merahlê dûr ve ji ber ku nisbeta di merahlê ewel de 95 sedî nisbeta şefayê heye rastî. Ji ber vê yekê bila netirsin û her kes werê cema xwe fehes bike. Belê gelekî spas dike ji bo beşdariya we. Mamoste te jî bixwaze herî dawî ji bo her jinekê, dayikekê bangewazî û nameya te rîsala te hebe kerem bik. Wala min ji hemî jinê cîhanê dibêjin ê rojava bi şekil am em dibêjin yanî ino yanî tirs tune yê ilm qedimî gelekî nema wek berê yê Yanî tiştek hûn zanibin û bi xwe dihesin û tiştekî ne çîk cismê we de heyî pirsa xwe bikin ne hema seretan serî tenê bi. Çi nexweşiya hene hane hebe divê tu pirsa xwe bike divê tu ser xwe nesekine divê tu meselen tu here bi aliyê merakizê ê seha de tenderûsî be mistewsefat bin meselen cê hela heyva sor be yanî divê ebeden ser xwe nesekine û here yanî pirsa xwe bike îlacek yanî bikûn di ewla wê de yê îlacek besît e çêtir e. Yanî têke merhelakê di nema kar seyterî ser vê nexweşiya hanê bike. Belê. Ez gelekî spas dikim ji bo beşdariya we. Saeta we xweş be. Destê we ji bona lidarxistina vê hemleya hanê sax be. Bi hêviya ku her jinek rastî li xwe vegere û ne tenê xwe wisa tiştê herî dawî di malbatê de bibîne ya yekemîn bibîne. Ji ber ku mesela dayik nîn be, Malbat ji hev dikeve, zarok perîşan dibin. Ew mala hanê sîstem û nîzamekî wê taybet wê nîn be. Ji bo wê yê giring di malbatê de jin e, dayik e. Ew dikare malbatê ava bike û bêguman tenduristiya wê gerek e ji bona zarokê wê û hevjînê mala wê ji xalên herî sereke be. Û derfetên madî her tim ji wê re vekirî be. Ji ber ku yê ku malbatê bêguman ava dike û pêş dixe dayik e. Dubare gelekî spas dikim ji bona peşdariya we. Saeta we xweş be. Gelekî spas dikin. Bînerê me spasiya we dikin ku ew xwe jî heta vê keliyê li me temaşe kiriye. Dawiyê de bangawaziya me ji bona her jinekê ku li xwe bipirse. Taybet di vê heyva hanê de û her sal her heyvên salê jî bêguman derfet vekiriye di alî heyva sor de dikarin bi we re alîkar bin. Hûn biçin mamograf îko çêbikin hetanî fehsa ya serîrî jî peyda dibe. Ji bona we dawiyê dibêjim bi xatirê we tenduristiya herî xweş û baş ji bona we hêvîdar dikin. Ji bo we dibêjim bi xatirê we dosya me çand jî bernameya xwe pê bi dawî dikin hûn her şad bin. Thank you.